Tax mala serê jorîn mala me ye. Kawlê Emer gava ji malê derxistine wî di textê mîra de hanîne di xula gulçikê de di Xaloqado de ji Xaloqado derbasê Dêra Spî li wê derê qereqol bûye. Ji qereqolê ku derbas kirine Newala Gozê, Newala Gozê binê wî çiyayê ye. Ji Newala Gozê anîne Pozê Hezazê, Pozê Hezazê eviya ye li wî alî jî Pozê Hezazê li wî alî jî Pozê Hezazê li wî alî. Sê ciya Pozê Hezazê tê gotinê li wî alî wî poz bilind mêrga Şaro heye, binê Şat heye. Li qarşî Dêra Maliq e. Ji wê derê gava ku berjêr derdikevî Gola Xirarê, binê Girê Bilind. Gola Xirareyê ye. Ji Gola Xirareyê berjîtir Bexçeyê Çinar e. Bexçeyê Çinar e ê Şatiya bû. Ji wê derê zî hanîne Çemê Folo. Çemê Folo bi darê Darçinar e ku em dibêjin. Li serê newala Kaniya Mîra ê li wê derê jê re pê re xeber dane. Ev. Ji bona ku ez ê li vir fotraf li ser mezelê kalê xwe bi hevjina xwe re bikişînim. Hevjina min sê çar cara pênc cara di xewê de wan diye hatiye. Ez nexweş bûm hatine serdana min. Viya gotiye ez ê ji we re nan hezir kim gotiye ji bona nan natime. Ez ji bo serdana torinê xwe hatime torinê min nexweş e. Ji bona ku ji wê re meraq keder bûn. Min îro Hecî Xanimê hanî li ser mezelê kalê xwe min pê re soz dabû û îro elhemdulillah Xwedê quwet û nisretê da em hatin li ser mezelê Emerkeyê Entaxê ku me got sal 1927 da wî li vir dera îdam kirine. Em hatin ser mezelê wî eva sureta eva xeberdana me li ser mezelê wî kirine. Ê guhdarî bike em dixwazin ew zî rehmetê wan bi bîr bîrin bire her kes zanibin ku riya şeref û namûsê bûye. Besna bavê min siwarê nîgarê lawanê min em li qaydeyê Min divê sibikê bavê wê min siwarê nîgarê law rabû qasayê Ez cilê botanî li xwe kiribû kuma kolosa dibe Tirkiyê li serê xwe danîbû yen ê sêfetê şara hemû ê li dorê birwanî. derdikete li taxa jorê ye li ser xaniya diçûn û dihatin law piyasekê ye bira kula Xwedê ser kurbana têketana canê Romayê reşa tola bi ser beda dêwrî ye de destê bavê min swarê mîgarê lê xistin darê keremçayê ye berê wî dabû kulik û qereqola digerînî ne Eyşanê digo şefîqe ye Hemîre lawe nizanim bêjim ji kê û kê re lê Nizanim bêjim ji mala giran re lo Nizane bêjim ji kalê bavê re loyek Ez ê nizane îro çarpay law ji cotê xanima ye Na wele bavê min swarê nîgarê felekê mala te xirabe te kilîlê. Hecî Emer ji gundê Entaxê sal 1952 ji dayika xwe bûme. Sal 2994 a em ji gundê xwe derketin çûne Amedê. Îsal sal 2022 a ez ji Amedê hatim gundê xwe ciyê ku ji dayikê bûme. Gundê me li Qavşî ye. Ez hatime ziyareta kalê xwe Sofî Emîn sal 1927 da li vir dera wî şehîd xistine, neyştine mezelê wî bînine gund li vir dera wî Defnê qebrê kirine. Rehma Xwedê li mirî hezira be Hecî Hemîd gundiyê me merivê me ye xalê hevjina min e. Got sal û şeş meyê wî qediya. Got ez û bavê xwe Elî em ji Entaxê hatin harine Helhelê rêya Helhelê di vir re derbas dibûn. Em di ber rê de derbas bûn, got min dî bavê min vegeriya. Got Hemîdê min, got min got ha baba, got mêze mêra bibîne. Got min got baba mêr kî ne? Got mêze Sofî Emîn sal û şeş meh berê wî li vir dere îdam kirine. Milê xwe mêze ji mezel avêtiye derva. Xwedê şahîdê me ye, ser gotina Hecî Hemîd Xwedê rehma xwe lî ke, got ji vir ez vegeriyam, emrê min gora dehê 12 salî bûye, got ez vegerem çûme gund min qazme bêr hanî, got dîsa bavê min mezelî wî kola, got wek saxa, got milî kire hondir û li ber de dîwar lê xist. Ev însanê ji bona kultura xwe, ji bona însaniyetê, Ji bona dînê xwe wî li vir dera îdam kirin neyştin ku mezelî bînin nava gundê wî. Sofî Emîn ji eşîra Mamediya ji Mamed eşîratiyê îro ez hatime ziyaretiya wî ji Amedê xusûsan ez hatim ji bo ku ez Werim ser mezelê wî. Mezelê wî çend sal berê me zû çêkirin dîsa xira bûne. Înşala Xwedê quwetê bide ez ê dîsa mezelê wî çêkim. Em rehmetê ji Xweda dixwazin ji wan û hevalê wan re tev. Înşala Xwedê wan efû kiriye. Xwedê me zî bide xatirê wan şehîd û cangoriya re. Esselamu aleykum. Ya kalikê min Sofî Emîn, di riya Xwedê û Pêxember da şehîd û cangoriyar a. Xusisa em îro li ser mezelê kalikê xwe Sofî Emîn im. Lîllahil Fatihe. Xeyrê. Serê me ji ber wan bilind e, ji bo ku di riya kultura xwe, edebiyeta xwe, dînê xwe de serê me tim bilind e, em dibên ya Rebî tu wan efû bikî, înşallah efû kiriye. Ji qeremanê xwe re zî em silav û rêz dibêjim ku ewana zî xizmeta me dikin û van gotinên me digihînin gelê me, ji bona ewladê ewladê me pêşiya wan zî vekirî be, serbilindiya ji wan re zî dixwazim. Torinê wî ne torinê, torinê wî ne hatine li bajarê Îraq. Felikê mala tekrar me tekilî Destê bavê min sor lê xistin law li qereqola digerînê Derbas kirê li diyarê xalo xalo li qereqola dêra spî li newala gozê Dela wîro li pozê ezazê li mêrga şaro li gola xiranê ye Lawile çemê polo ji xwe ziyab şewite law darê dar çinarê ye. De çemê polo law darê dar çinarê Min divê sibikê law yüzbaşiyê siwariya lay qumtanê Piyadê dikirin gazî Digo Emerke tu were qebûl bike bo qanûn û nîzamê me ye soz didê ye Ez ê îro efiya te derxim ji Enqera rengînî Lolo Emerke ya diqa te me xwestî Inca tu were bişewtîne wersê gundê Wanê me soz didin îro Bi îmzeyê ez ê efiya te derxim ji Enqera rengînî Delê lê lê Şarê digo lê lê Şefîka Hemîre law nizanim bêjim ji kê û kê re lê Ez nizanim bêjim ji mala girara ji cotê xanima ji kalê bavê re ye Ê çar pa ser û sermiyanê rihla giran bavê Emîn Siwarê nîgarê felekê mala te xirabe te kilê lê. Yüzbaşıya suwariye lay komutanê piyade gotin û galegala ji bavê Mîrayê Suwarê nîgarê ra dibêje dinikîne lê Bavê em suwarê nîgarê emelkat kirin galî digo yüzbaşıyê Suwariyê walayê komutanê piyadê mala te xirabe law çawa van gotin û galegala ji min ra Zanîye bê bi îdam û fermana xwe razîne tu car qebûl nakin wa qanûn û nîzamê wê ye Lala yüzbaşıya mala te xirabe zê xwe zêr 13 çaqmaqayê Tewîro destê mala destê milê xistê Darê kelemça li qurik û qereqola digerînî tu ma dê were qebûl bike wa qanûn û nîzamê me ye Yüzbaşıya mala te xirabe mala dimê xwe sîlav bire û ye Destê min bike ye ji darê kelemçê lav darê welemanê bi destê min ke xwe bide mila tirbay boye Li pozê ezazê li çemê Polo law şerê Egîta temaşe kirixî. Şarê digo lê lê şebîke Hemîde law nizanim bêjî ji kê û kê ra lê Ez nizanim bêjim ji mala girana ji cotê xanimayê ji kalê bavê ra şarpa bavê emê siwarê nîgarê felekê mala te xirabe te kilêlê. ket gulê De gava bavê emî swarê nigarê Wiha gotin û gale gava dibêje dinikîne ye Yüzbaşiyê swariyet kirin gazî digo Amed Kemala te xirabe çima nizanim îro darê elemanê Bi destê têkim têk mebînî koka eskerê reşelê Bira kula Xwedê sit qurbana tê ketana canê yüzbaşiyê swariyê Desta vê wîro tigê disê kedir vêkê dikişîne lê Gule û barûta li ser rişn û bala ya bavê mîsorê nîgarê lawj xwe ra digerînê Min dî xûna reş û sor dirêj dibû Li ser koseka saetê law wîro top xwe kondirê diviya law ser kevra lê Wele wîro gava navê fermana bavê mîswarê nîgarê Li dinyayê eşkera bû law şahîn ketibû nava dijminan û neyara ye. Şîna girîng ketibû kampa Xezayê li mala Emerkê li cotê. Xanima law qîz û bûkê mala Emerkê wî lo temam maye. Ji xwe re me dilê xwe danîne şarê reşgirê Delê lê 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 Şanê digolê lê şevîka hemîre lawik ez ê nizanim bêjim ji kê û kê ra lê Ez nizanim bêjim ji mala giran ra ji cotê kanima ji kalê bavê ra ye Ê çar pa ser û sermiyanê wê la giran bavê ye Emî siwarê nîgarê felekê mala te xirabe te kilêlê. Xeber dane evan gotinê ku ez dibêjim ji devê Husînê Huseynê Narînê Şathîk, ji devê Sofî Hesen gundiyê me, ji devê Hecî Silêman gundiyê me, ji devê Hecî Ehmedê mala Babikê ji mala Hecî Begê Licî evan gotina gotinê wan in, li ser van gotinê wan min zî li ser Kalê Emerkaya kelam çêkiriye.